Rahmanirrahim. Di vê dersan de jî em duayê qunûtê bi angorê mezhebê Henefî bixwînin. Di rikata sisiya ya witr de li pey Fatihê û sûrekî mirov destê xwe bilind dike, tekbîr tîne û dîsa destê xwe girê dide û vê duayê hanê dixwîne. Dua wiha ye, em pêşî giran giran bixwînin ji bo hûn bikaribin teqîb bikin. Allahümme inna nesteinuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayre kullehu neşkuruke ve la nekfuruke ve nehla'u ve netruku men yefcuruke. Allahümme iyyake na'budu ve leke nuselli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nehfidu. Nercu rahmeteke ve nehşa azabeke. İnne azabeke bil kuffari mulhikun. Ja em normal bixwînin. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayre kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Allahümme iyyake na'budu ve leke nuselli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid nercu rahmeteke ve nehşa azabeke inne azabeke bil kuffari mulhik.